Dikim hum baş bin demek dirêje me weşana zindî pêknanî bû. Em îro derketin rê me xwestem were weşana zindî çê bikin. Gibra bira dikişmiş. Were parve bikin. Fren kısmarına. Wisa bikin. Xweste ez nêzik bînim da ku dengê me baştir were we dengê erebî vedkî hebe. Em niha li San Francisco di pira birîn çêdane diçin alîkî din, diçin ciyekî din ji bo gerê. Em diçin ciyekî xweş îro li vir hewa gelek xweş e. Me xwest em vê roja xweş anî we bidim. Toy tu dikarî tiştekî bêjî der heqê pirê da. Hevan ev pir do aliye bajêra me heva girêde de. Ali Oakland em bêjin li vî alî bajar hene li alî San Francisco li pişt me dimîne niha em bi alî Oakland têva ber bi Oakland têva ser pirê de derwas dikin. Ev pir pirekî gelekî dirêj e yani ev nîvê pirê niha em têda xuya dikin nîvê din el pişt me ma. Nîvê wê li ser giravê ye be heva girêdane nîvê de jî alî dinê ye. Li vê derê pir gelek girîngin yani wekî pir nîşanaya medeniyetê zanistiyê bi her awayî pirê xwe heta ji destê wan tê hem bi hem jî ji bo ka xwe nîşan bidin feraseta xwe nîşan bidin pir maqûl çê dikin. Belê. Gelek dirêj em niha cara ewle em ciyekî dûr ve dikişin diçin bajarekî dinê bajarê Nevadayê. Belki hûn tev pê dizanin kekê Sidîq Toron heye li ser sosyal medyayê dikkarî ew kekê Sidîq Toron heye ew jî xelkê me Bîngol heye li wê derê li Nevadayê bajarê Napayê biborin li Napayê ew kekî biçûk Kurdistanekî biçûk avakî Kurdistanek biçûk avakî. Kurdistan ew ya biçûk ji em bêjin dar û taam Xanîne. xanîne Yani wek nîşanê nemûnê Kurdistanê da cihê girîng cihê navdar xwestê hin sembolên wê derê li vê derê bide jiyandin. bide jiyandin û Kurdistaneke biçûk ava bike. Cihekî pir mezin da dar û bêjin darê fêkiya û tişta çandiye wek zeytûn wek bêjin çi wek porteqal tişmiş tevsa Dara tuyê dara guzat cûre cûre zeytûna danî cure cure zeytûn danî û hena henarek cûdî jî pêzane erê henarê wî gelek xweş hene ne sa cûdî me xwestem bîro her cûdî jî gelek kêf kir em ê niha ji restoranek bêjin paşê me sohbeta em ê rêvîtiya xwe me got em rêvîtiya xwe were parve bikin ji wan rojê deng û nexweş de belkî carna em kamerayê ciyê xweş ku me dît em vê kamerayê pêş ve bikin û hûn jî dikarin li cem Türkiye niha gelek derengel Kurdistanê gelekî derengel gelek ciya niha derengê şerê ye lê me dîsa xwestem bi were parve bikin li Amerîkayê li San Francisco niha saet 12 ye. Belê 12-5 deqet Nava rojê em bê rêvîtiya xwe dixwazim bi were parve bikin evîn carna wê kilam û strana bêje belkî cudî hinek tişta ji me re bêje em ê bi hev re sohbet bikin û vê rêvîtiyê bi hev re bikin. Dilo ez bimrim dilo heyran li vê biharê li vê biharê dilo heyran li vê biharê Tirba min çêkin dilo heyran li bin vê darê li bin vê darê dilo heyran li bin vê darê mirin bir xweş e dilo hawar li milkê bavê li milkê bavê dilo heyran li milkê bavê dilo ez bimrim dilo heyran li vê payîzê li vê payîzê dilo heyran li vê payîzê
Yarım mil sonra çatalın solundan devam edin. برن فرخش دلو حيران الجم عزيزي الجم عزيزي دلو حيران الجم عزيزي. Çatalın solundan devam edin. Navigasyon ama şuma bekliyor. Dövece. Ez şavaki dikilim az önce. Gerek de birçok bölge yapmak işte. Canlı ve denge navigasyon ebi. Mecbur beji usa devam bugün. İno davheye hava faşe canlı serma çedbi. Canlı baran da bari le ber beri hava naz mümkün hal velat ber bariye. Kürdistan'ı cih ber bariye. Em dibinen em beriya ve dere dikin, beriya berfe dikin. Em beriya sermayeci dikin ve nefesten böyle parve bikin. Judy tutfazı kılamak şmara beji. Oktay şmara kılamak beji. Ola deydi ben ya şoför gerek merif şoföre ne peymini. Zede ez de peymim şu kılamacı bebejme yecar yok. Le şoför cana de nerine çıt beji. Ben neherine. De neherine. Neherandın. Berfada de bejin, hoş de bejin. Neherandın. Çi ekip. Okey ve okey de neherandın. Çi abi. Ez digrim. Direksiyonu girdiye. Bak direksiyon nay berdan. Na ben heneki revşa vedere çiye çenine bra evin bıçaki xala vedere ki yani hem de revita çek hem de çen napa çeki çayı bu vedere revş çiye çenine be kurtası bile beje le godari bikin. Napa me bahsa zeytin nakirle Na beriya napa ya sera okey yani bahsa vedere. از این دسته پرسنتیج کاری برسه بدی یعنی مثلا نه کرونا روش کرونا نه مزیده تر ele vedere devam dike yani gava kutubu di berhevdu na vera vedere Türkiye'de karar etti standine bir yer etti standine bir tahminat ette Türkiye ciddi dobraj zani çi fark yani Yani lever tiştek çavaya mesela bejin bir yerde da indi bejiku lever yani hejmarin kesin ki korona bune nexweşîn girtine zêde bune hay ji xwe hebin bê maske dernekevin û nizanim çi falan yani destpêk wisa bû lê em bêjin bi çek û silah polis li sokaqa nagerin millet dema ku tiştek wisa sakir bi xwe bektînin yani hewce nake ku em bêjin sıkı yönetim Türkiye'de bêjin ya sıkı yönetim bê îlan kirin hewce tiştek wisa nake millet guhdidin û bi rastî jî çîj destê wan tê dikin îro çende jî îro çend rojê jî dîsa hejmar bilind bûye zêde bûye niha dibêjin li San Francisco û çend ciya em bêjin biryar hatî dayîn ku êdî gelek baldar bibin mesela beriya roja millet biçük êdî loqintê xwe vekiribûn restorantê na vedere de ez karım çiçek beşim derva dixwarin lokanta yani tüccar ne yaptın gördüm turbo kirin yani Tabii, turbo fuarın kirin. paket servis kirin yani Halî Yeko- ku müşteri were rûnî yeko hatın buluşlandın jivan jî juana cehle derva çekiribûn cêle derva ye millet şehir dur hem bejin nabeyna xwe mesafeya xweya durbûnê ji hev baldar hundir da jî mesela em bêjin restoran mezin bê bi qasî em bêjin masê lê ji wê xê nîvê ji wê bêtir li derva destûr hebû yani hewşa em bêjin restorantê da millet diçin rû didîştin Hasil ez Xwarin dixwar. pırvîm birçok nehevce merê bêjî merê karê wiha dêjî bi amin yani li vê derê dema ku biryar hat estendinê hem hikûmet hem kesên wezîfedar hem bajir û hem millet hemû yani planek plansaziyekê em bêjin dirêj wan tişta
بيقانين دانوستان دري خويا حمو كريارين خويا اللي قوري وي جماعة قال لك عجيب هاتو سريعة ولا ما تقول شو ما ملت وهات هفد قرية وتبيقي خلايا ملت وكي دورا ام هدي هم بوك يعني ملت ناخوزه هر روج هر من دانوستان دنا بكن يعني تفديري خويا القوري دمين دريج ام بيجن هروش تماسی ملت بکن نخواستن يعني قوري وان یا ذخیره خو گلک استندن اکا خو جپانه خو چیتر Türkiye mesela روش جنش كما بريار dedim be bengeh بريار dedim never be bengeh بريار dedim yani o farka ki gelek mezine hem jiboy peşe roje gave ko davejin plan dikin و hem jidna wan demanda çi hewcekari hene ve çiki masider kevin plansaziya ve dikin ko civak و millet باوaya ki hesan و rahat bikarbin jiyana xo berdevam bikin jibo veji mesela Türkiye dibêjin navbera saet daha û pêncê êvarê em bêjin qedexe tuneye piştî pênca qedexe dest pê dike mîna yani korona mîna ku saet navbera daha û pênca da tenê li derve hebe û pênca şû da jî korona ji xwe herê tatilê wisa ne tiştekî wisa ye em bêjin diroj dawiya hevdê qedexeyê millet dernakevin derve yani tevdîr û ew kê ku digirin او خواپاندن yani Civak şey diyor Ali da pırne işiyor yani muhabbet. Civak şey. Dahazın ekonomiye xwe yaman yani ji dest bernedin yani heke bro qedexe bikim bro milletini karın. Wow, vay Çin'e be gelek dünya ciddi ekonomi şey devam ediyor. Bizanın deva getirken. O plansazi bu hamut işte. Yani velhasıl kelam mezede direş ki em bibêjin navberê de ferqên ku herî mezgirin dijwarin plansezî pêşbînî û kiryarên civakê û hikûmetê bi hev re tên fêmkirin ku bi hev re gav bavêjin hereket bikin. Li Tirkiye jî çi heye bê planî bê plansazî hikûmet li aliyekî diçe millet li aliyekî diçe zanistî qet ji xwe tê de tune ye em bêjin kesek ku zanabin wî elmî da xwendibin ew tevlîvan kara nakin wan van komisyona avana kinci berveci gelek yeması derdim yani O kıymet ne dayına millete yani qed kıymetin adın millete muhabit ne xemawana ki ne xoş ketni çabuye Dica mejara wen ser mejara deng beju klam Derên ve hada gelo kijan klam ve xoştir biçe baate emin Dayı bekesamen vaye dayı bekesamen vaye felek kaymış yo şia her doşaye felek kaymış yo şia her doşaye ezit rızaye bana histu heşta tebya besen ya bana histu heşta tebya besen ya dayı besen bikeye akamediya kesne dayı kısebke akdamediya kesne diya ambim qediya kelame usate biramen vaki tezot riyada tamam yani kijan pişti va kijan te dilete pişti ve kijan te yani re dure birin dure ama bimeşu ولا تشقص خشورنده خانم ليلي مروتي دا سر بلنده دلالي ليلي ولا تشقص خشورنده خانم ليلي
مرافت دا سر بلنده دلالیلی من نسان بو ولد خوشه لو کنونو بی ولد چیانا مشه دلالولولو من نسان بو ولد خوشه لو کنونو بی ولد چیانا مشه دلالولولو اشتاری حبکی لیزرکی Vallahi ez gelek dixwazim mendîlek destê min davê şixuran ber kilama bilêzim lê erebê da jom ji bo ku bala min xera nebe çünkü em malbat erebêde ne qeteyekî biçûk ez naxwazim bikim tiştên wiha girîng in yani Mîrê me li paşî ye Cudê efendî li paşî ye Cudê îro plana îro da fikra te çi bû? Wow! Yani, sürpriz bir tu naxwazî em biçin ciyekî yani. Tu dixwazî em biçin ku derê ciyê ku em diçinê tu dizanî? Çiya ye belê gelekî mezin e darê zeytûna hene dûra çi hene belê darê henarê heye dûra çi heye çi heywan li vê derê hene ez bêjim hesp heye li vê derê daha hesp e bûteyî ji dûrga mêrik gazê dikir wera hesp dibû çık dihat gund Gund belê Ezen hay kilamek bejim ulme bege yani kıtı kıtaya bir bejim ez dibêjim em ê xatirê xwe ji şevala bixwazim Tamam kilama davi kilama davi bejim bimînin xêr û xweşiyê de evalno bextû mirazê we hertim xweş be jiyana we bi sihet be ez dibîm qeyem înşallah em ê tev bi hev van rojên xerab bi hev re derbas bikin em ê rojên xweş bi hev re jî bibînin niha ez xatirê xwe dixwazim Eze bejim amin amin Leylo